Îro em daketin em heval bi hev re gişt tecemû min ecil liqmeti şe'b. Em gişt keza ehzabê siyasî in, xort in, alem in. Netîce ewdaê meîşî se'b ku welatê derbas bi. Sû'a xedemata, xiyaba xedemata ji milet re, muhaweratê ku çêdibin, hicûm ser muktesebatê vî miletî ku tarîxî yên çîbûyî. Wek qitaê am, wek xedematê ku çêdibûn, wek meamilê mesani'ê qitaê am hicûm ser çêdibe. Em daketin îro em ê bê la lil fesad, la li xesxesit meşafî el qita el am, la li ref'e se'r el mazot, la li ref'e se'r el kehreba, la lil fesad. Ev hedefê esasî kem derketin ji bo wê ne. Vücuda me, tecemme'a me, i'tisama me li vê derê em ضد got vê de fitra dawî dihatine mazot û mehroqat bilind kirin. Evaya tesîr kir bi şekil selbî li cemî şebê Cezîrê û di Sûrî gişî de. Çaxê ku ratibê yekî ku 600 hezar bi 50 dolar be û kehreba wî na 800 hezar be li vê derê do ji bona mazotê heta servîsa ji 10,000î kir 4000. Yekî ji Hilêliyê bê nîvê sûkê bi 4000î û vegerî bi 4000î şexsek tenê wê evaya ka wê çi îca bixwe nan nikare bixwe. Î'tîsama me li vê derê ji êgo mesûlin û îdara zatî ji bona texfîda mazotê bibe mehroqata bibe û em mustemirin di vêna de hetanî ev qerar neyê lexûkirin. Em tecemmeek wetenî, demokratî ev milletê hanê nema karî kîlok petat bikirri. û evaya ev ne ji me tenê tê xwestin ne ji qîwa demokratî û museqefîna û ji vî ji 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 mumessilê şe'b giş pê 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 têrna nema dixwe. Bera dengê me bigihê kwî derê û çi jî dibi bera bibe. Em ji bo nanê vî şe'bî derketin. Ji bo xwarina vî şe'bî em derketin. Yanî sê ribê wê zêtirî sê ribê wê nikarin nanê xwe bikirin. Em li vê dekê derketine vê sekinandina îhtîcacê ji bo zêdebûna mazotê bi dereca ewil. Ev zêdebûna han tesîrek selbî dike ji esara hemî zêde kirine. Mewadê xîzaî bi dereca ewil, neqil a didwa ji bo tesîrek selbî li zîraetê dike, li sînaetê dike ji bo wilo em derketine em dixwazin mazot se'ra wê dakeve ji bo xidmeta xelkê û xel feqîr in perîşan in. Vana evaya lijnakê tedaminiyê lijnakê ji bo dîfaê ber hiqûqê xelkê de bike. Evaya lijne xwedan hevdû ji bo dîfaê ber metalîbê xelkê bikin ji bo es'ar dakevin ji bo xedemat ji xelkê re bê qedimandin. Kina van partiya di hundirê Qamişlo de ekîd ji bo karekî vî miletî ku karibe jiyana wî xweş bike. Meabir hatin girtin. Buhabûn di hundirê welat de çêbû, miletê me berê di birçîbûnekê de ye û di zehmetîkê de ye. Heger ku em karekî nekin, em ê wilo bimînin di vê birçîbûnê de. Divê em li pêşiya vî karê xerab bisekinin û em karibin wî çareser bikin. Buhabûn pirrê wê, pirrê wê yanî ez ji te re bêjim, textorê me hildan. Seydeliyê me hildan, zeyta me hat hildan, misteşfeyat hatin hildan. Çi tiştê kel û pel û xwarin bi tebayî hat hildan netîca girtina meabira û ev mileta wilo qebûl nake û wilo namîne. Çênabe wilo bimîne.